Ji ber ku tirseke zêde heye piştî bûyerên Beravê û Swêdayê heman sînaryo xwedê neketin bi serê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê bihêtin. Mêvanekê min hêja Îbrahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKSê li stûdiyê mêvanê min e. Hêja Îbrahîm tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Tiştê balkêş di kombûna Urdunê de ev e yanî Temam me pêşûtir dîtiye ku teatufek heye beyna şandiyê Serokê Amerîkayê bo Sûriyeyê digel hikûmeta nûke ya Şer'e. Ev daxuyaniya hevbeşa sêqoliya hatiye parvekirin ku mesela Tom Barak dibêjîtin Sûriyeyê soz daye ku hemî pêkhateyan biparêzîtin û kesên tawanbar di bûyerên beravê hem jî Swêdayê siza bidet. Heta çendê cihê baweriyê ye ku aştiyeke civakî li wî welatî çêbît? Spas. Ew xwe yanî derfetekî zêrîn ji desthilata Sûriyê re hat ji destpêka roxandina rejîm de û li ti welatekî din bi vê lezbûnê Aliyê navdewletî alîkarî nekirin wek bi desthilata Sûriyê re hat kirin û Serokê Emerîka û dît îtîrafekî duwelî stend, îtîrafekî erebî stend. Ew derfet baş bi kar neanî. Yani desthilata Sûriyê gelek zehmetî ew yanî sozê gihatin dan jî Berî niha jî destpêke dê wextê gê rûxandina rejîm hemû aliyê navdewletî gotin gerek Sûriyak aram çêbibe, Sûriyak her kes tê dibê parastin. Aniha hêdî hêdî piştî tiştê li ber avê jî çêbû, tiştê li yanî li Swêda jî çêbû. Ew behwerî bi hinekî bi vê desthilatê zeîf bû. Yanî çi aliyên welatên Ereba be jî çin jî yanî Ewropa û Amerîka be hinekî hêviyê wan zeîf bûn. Ez behwerim yanî derfet hîn jî heye him li pêşiya vê desthilatê him li pêşiya hemû pêkhatiyê Sûrî ge karibin vê rûxandina rejîmê Îro heşt meh derbas bûye di demekî kurt de û bi taybet yanî berî sê çar roja Encumena Asayîşa Navdewletî daxuyanîk derxist. Carekî din behsa çareseriya siyasî dike, behsa do do pênc çar dike. Ew yanî tînin bîra vî vê desthilatê de Ge ne newlo dewlet ava dibin. Dewlet bi yek rengî ev miletê Sûrî pir rengê, pir neteweyê, pir ol in, pir mezheb in. Bi yek reng tenê li gorî xwe. Wate 22 54 çawa bû hikûmeta Esed hebû, bi hikûmeta Şer'e jî her li dar e. Di çavê Encumena Asayîşê û li gorî biryara wan divê ku Şer'e tev bigerît. Aniha bi rastî yanî biryara do do pênc çar bi temamî nayê cîkirin ji ber hingî di navbera rejîm û opozisyonê de tişt kar dibû. Aniha Şer'e dibêje ez ne Bişar el Esed im. Opozisyon jî dibêje em ne opozisyona berê ne. Lê nabe îja yek alî tenê Tu Kongira Niştimanî wek xwe çêke, tu îlana destûrî wek xwe çêke û hemî yek reng be, xelkê dora wî giş di rengê wî de bin, ewa nayê qebûlkirin. Him yanî ger ji bo Elewiya û Durziya bin jî yan jî ji bo Kurda be yan Ama giring e di kombûna Urdunê de daxuyaniyeke hevpar bihête dan û nûnerê Serokê Amerîka bêjîtin, Sûriyeyê soz daye ku hemû pêkhateyan li vî welatî biparêzîtin. Eve dihête çi manayê? Bi rastî jî Şer'e dêşêtin hemû pêkhateyan dûr ji tolvekirinên tayîfî, mezhebî, etnîkî, olî biparêzîtin. Îmkan tê de ye? Ew daxuyaniya li Emanê îro derketî bi xwe tehdîdek e. Tehdîdek e li ser Sûriya. Rast e Amerîka dibêje soz dan û ew dane. Lê cara wilo jî nebûye. Yanî welatekî tiştekî di navxweyî de hatî kirin de Îro li Emman, sibe li Parîs, sibe li welatekî di ji vê desthilatê re bêjin divê tu wa bike, divê tu wa bike. Ez bawer im heger bi berpirsyarî desthilata şer'e li ser bisekine, gerek gelek zûtirîn wext lêvegerekî li xwe bike, li ê dora xwe bike ji bo carekî din nekeve tengayî wek an. Çi mana bû Tirkiye di vê kombûna sêqoliya Urdunê de beşdar nebû? Cihê balkêşiyê bû bi rastî. Yanî gava Urdun û Sûriya û Amerîka bi hev re. Kombûneke sêqolî li Urdin encam diden bê Tirkiya ku Tirkiya ewqas baladest e li ser desthilata Ehmed Şer'a li Sûriya dihê çi wateyê? Ew yanî îro li başûrê Sûriya bazarek dibe welatê Ereba hene Îsraîl heye. Li li bakurê Sûriya yanî devera rêveberiya xweser yan jî bi bakurê Sûriya temamî li wê derê îja Amerîkî hene, Fransî hene, Tirkiya heye. Yanî ez bawerim di bazarên di de Tirkiya ji derve namîne. Bi taybet bazarê qesedêr bên kirin, Tirkiya rolekî sereke tê de heye, danûstendinekî sereke tê de heye. Ev bazarê gi ana li başûrê Sûriya dibin, tenê Îsraîl lê hazir nebûyî bi rengekî heşkere, lê ne tenê ji bo parastina durziya bûye. Tişta sereke di vê civatê de hatiye axaftin, rewşa Başûrê Sûriya ne tenê Swêdayê, Der'ayê, Qinêtrayê wê bi çi rengî hêzekî leşkerî Sûrî li wir hebe, wê qebûl bibe, qebûl nebe. Ez bawerim yanî heger çawa Îsraîl hazir nebûyî, Tirkiye jî hazir nebûyî. Ji ber nedibû gi Tirkiye li wê kombûnê bû, Îsraîl ne li wê kombûnê bi û kombûn bêhtir girêdayî bi rewşa Îsraîl ve. Baş e. Hêja Îbrahîm Biro, mesela Kurdan li Bakurê Rojhelatê Sûriya Rojavayê Kurdistanê çi lê hat? Weşandekî hevbeş pêk anî her kesê çav lê bûn, bi hev re hûn danûstandinan digel Şamê bikin, lê hê jî ew danûstandinên hevbeş çênebûne. Hûn dixwazin Şam amade nîne. Eger çi ne? Astengî, alingarî çi ne? Astengiyê ge hene yanî tiştek baş e ge Kurd yekrêzîk û ewek hatibe kirin lê hinekî pirsa Kurdî girêkekî zehmet lê ket. Yanî girêdana mafê Kurda bi bi proja rêveberiya xweser ve, bi girêdana wê bi qesedê ve desthilata Sûriyê ew rêkeftina gi dehê Azarê tewqî kiriyê, Tiştê sereke li balê hene. Heger meselê tevlêbûna Qesedê li nav artêşa Sûrî de çareser nebe û heger meselê aborî û meselê petrolê û ew çareser nebe û meselê kampê DAIŞ û girtiyên DAIŞ çareser nebe her û her ew ê danûstendin li ser mafê miletê Kurd bi şûn dike. Çima van mulefa hemûyan hûn têkelî hev dikin yan hûn nînin têkelî hev dikin, Şam têkel dike? Bahweriya min de ew rêkeftina gi Qesedê û Şam kirin rê li ber çareseriya mafê Kurdî hinekî bi şûn dida. Hûn ne pê rabûn? Ne ême yanî em dizanin gi desthilata Sûrî bi aliyê siyasî re danûstendin nekirin. Ne bi Kurda tenê re, ne bi Kurda tenê re, bi Exwan Mislîmîna re jî nekiriye. Bi bi teyaratên Erûbî re jî nekiriye. Ew ê bike? Ew tiştek xelet îro li Sûriyê çêdibe. Yanî desthilat dixwaze qonaxekî dirêj çar pênc sala derbas ke bê jiyana siyasî ev ne mumkun e. Sûriya dewletek rast e 50 salî Rejîma Be'es siyaset tê de fetisandibû lê Sûriya hîn ji demê istiqlala xwe de, ji demê Ebdilnasir de Sûriya tevgerekî siyasî xurt lê hebû. Hêja Îbrahîm biro hûn dixwazin çi bêjin mesela li ser pêkhatina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê? Em dikaribin yanî rewşa xwe barê xwe giran nekin. Yanî aniha girêdana mafê Kurda Bi mafê pêkhatiyê dinî devera me re hinekî barê me giran dike. Em Kurd wek netewak taybetmendîk me di Sûrî de heye, wek netewa didwa, gerek me bala xelkê teva bikişanda li ser zilma gi sed salê çûyî bi bi Kurda hatî kirin. Wextê gi em li ber xwe fire dikin û em barê Reqa radijêne û êdêrê radijêne û dewfê konferansa Hesekê de Îja beşdariya durziya tê dibûyî û a elewiya tê dibûyî em hinekî barê xwe giran dikin. Gerek em. Tu dibêjî em weke netewe cuday ne, divê ku weke netewe tev bigerin li Sûriyeyê, ne weke pêkhate yan jî weke olekê cuda, etnîkekê cuda. Hemû Sûrî dizanin gê dozekî sereke di Sûrî de heye, hebûna netewa Kurd Gerek çareserîk bê dîtin. Di van 15 salê çûyî şerê di navxweyî Sûrî de. Dunyayê tevdî nas dikir ge yanî dozekî kurdî netewî heye. Kesekî behsa elewiya nedikir, kesekî behsa ême em em hez dikin her kes bigê mafê xwe. Lê carna girêdana doza me bi xelkekî divê em hinekî ji seqfê Kewate xala nakoka di navbera hewa û aliyên PYNKê aniha girêdana aliyên dî ûl û etnîkên dî ye pirsa neteweyî ya kurd. Ew me nekiriye nakokî di nav xwe de. Lê em bêjin yanî hinek Aniha hewa nakokî hene? Na aniha yanî şanda Hûn hê jî yek in? Hê jî rêkeftina hewa li dar e? Rêkeftin heye û rojane kombûnê xwe dikin, civatê xwe dikin. Lê dewlet desthilat li Dîmeşqê dibêje heta ku ez melefatê xwe bi Qesedê tevî re Xilas nekim, meseleyê dêrê, meseleyê Reqayê, meseleyê petrolê, meseleyê DAIŞ'ê dibê heta ez wêna temam nekim ev meseleyê de bere bimînin wextekî. Dîsa hûn hazir in bi yek şandê biçin yan jî sibê derfet çêbibe hûn ê bi tena serê xwe weke partiyên ENKS'ê biçin? Na, heta vê kêlîkê ENKS'ê tu karek li dervî şandê nekirî belkî me hinekî tade jî li xwe kiriyê. Yanî ji ji 26 heyva Nîsanê de Encumena Niştimanî Kurdî tu karekî siyasî nekiriye tevî gi gerek derfetek gelekî mezin bû gi Kurd bi bi quweta xwe bi hebûna xwe li Dîmeşqê bûne. Derfet ji bo Kurdan hê jî maye ku bi quwet li Dîmeşqê mafên xwe werbigirin. Aya civaka navdewletî harîkar e, bi taybetî gelek wek ku ez bêjim Nerazîbûn ji Tom Barak hene li ser vê mijarê. Aya Amerîka hevpeyman arîkar in ku Kurd bi rastî li Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhelatê Sûriyeyê bihêz bin li Şamê? Her rojek Kurd naçin Dîmeşqê te'dek li Kurda dibe. Gerek Kurd bi giraniya xwe, bi siyasetmedarê xwe. Hûn çima naçin wê çax? Hatinê girêdan bi vê rêkeftina yekrêziya Kurdî re tevî gi aliyê di karê xwe dike. Yanî Qesedê li Şamê, Mesedê li wir e, Rêveberiya Xweser li wir e. Tenê Encumena Niştimanî Kurdî ji bo yekê aîltiyekî neyne aliyê xwe dibêje ê me em bendî ge Ehmed Şer'e istiqbala me bike. Sûriya ne Ehmed Şer'e e. Sûriya dewleteke gelek pêkhate tê de hene. Hemû dewletê dinyayê jî îro îro Amerîka li li Dîmeşqê ye, Fransa li Dîmeşqê ye, Tirkiye li Dîmeşqê ye, welatên Ereb a Siûdiyê, Ew ê ew ê ew ê rê bidin Kurd bigihin mafê xwe di Sûriya nû de. Pirsa cewherî ev e. Ana Cihê Kurdan di Sûriya Ehmed Şer'e li kî ve ye? Dê li kî ve bît? Em nikarin bêjin Sûriyayê bimîne Ehmed Şer'e. Qonaxekî Ne Ehmed Şer'e yekê din. Yekê din hemû yasayekê din. Hemû aliyên navdewletî û hemû aliyên Sûrî jî dizanin ki mafê miletekî heye gerek ew tişt di hundirê Sûriya de çareser bibe. Kesek ji derve ne Amerîka û ne Fransa û ne dewletekî din mafê me nade me. Gerek em şirîk bin li Dîmeşqê bi giranî bi xelkê Sûrî Hûn jî cextê li ser federalîzmê dikin? Belê heta niha Ne merkeziyetê? Ê me heta aniha Encumena Niştimanî Kurdî daxwaza federaliyetê dike baştirîn rewş ji bo hemî Sûriya. Lê heta yanî di vê kongra dawî de hinekî behsa nenavendiyê jî hatî kirin û behsa federaliyê jî hatî kirin hinek ê me di wan 10-15 salên çûyî de her wextî me doza federaliyê dikir. Baş e. Mesela bila pirsa dawiyê be hêja Îbrahîm Bro. Me tirsî li ser Kurdan jî heye cenabê hewe jî dizanît. Navber navber grûpên nêzîkî Ehmed Şer'e hêrişî ser navçeyên Kurda dikin. Hê jî her du taxên Kurdan li Helebê ne aram in. Hûn çaverê dikin Xwedê neket bûyereke hevawayê dijî Elewiyan, dijî Durziyan li dijî Kurdan jî serhel bidet? Li gorî van tecrûbê çêbûn bêguman metirsî hene lê derfet jî heye gi danûstendinek bê kirin û rêkeftinê gi hatine kirin cîbicî bibin. Di bahweriya min de tişta gi li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat kirin tiştek gelek baş bû. Tu şerek li wir çênebû. Heta niha tu qurbaniyê bi giranî nehatine danîn li wê derê. Rewşa Efrînê roj bi roj baştir dibe. Yanî em karibin tiştê yanî fayda miletê me tê de hebe em rê li ber negirin. Gerek em dikaribin. Çi ye mesela wê jî bêje? Mesela çekdanana Hesedê Di mifayê Kurdan de ye vê çaxê de tevlîbûna wan di nav Artêşa Niştîmanî ya Sûriya de bê yekeyeke serbexwe di mifayê Kurdan de ye. Nerîne hewe bizanin. Wan wan bi xwe ev îtîfaq kirî, wan jî yanî hemû serkirdayetiyê Qesedê di hevpeyvînên xwe de jî dibêjin wê yek cêş li vî welatî hebe. Û me jî wextê deh salê çûyî. Ji serokê Qesedê re digot pêşmergê me yî roj hene gerek em cê xwe li deverê xwe bigirin. Digot ne mumkun e, ne mumkun e gê du hêz li deverekê hebin. Aniha wan jî qebûl kirî gê du hêz li Sûriya tune bin. Tamam. Gelek spasiya te dikim Hêja Îbrahîm Bro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya NKS. Tu bi xêr hatî. Zor spas. Ser çav.